لناوەندا یەکیتیە خواندەوان و جوانên دیموقراتی کوردستانی ڕۆژئاوا و بەهەلکەفتا دەرچوونا 2 ساڵە لەسەر کۆچکردنا پاکراوان نسرەدین بەرهێک باوێ عەلا یەکیتیە خواندەوان و جوانان فیلمێکی بەڵگێنامایی لەسەر ژیانە پاکراوان باوێ عەلا پێشکەش کرد. ئەمەدەبوونە هەژمارێک ji خۆرت و کەچان و کەسایەتیên سیاسی و دەستپێکی دە مامۆستا ئەحمەد شێخۆ بخێراتنە هەمی میوانە و کەسێ بەشدار کرد و بیستکەک بێدەنگ هات ڕاوەستاندن لەسەر گیانێ پاکراوانی کورد و کوردستان و پاکراوانێ شۆرەشە سووری. هەڤالێ پاکراوان نسرەدین مامۆستا فێسەڵ ناس و گوتنێک لەسەر ژیانە پاکراوان باوێ عەلا و مێرخاسیاوی di zindanên rejîmê de pêşkêş kir. Ji pekrewanê mezin hevalê Nesretîn Berhêk ev 2 sal ser koçberiya wî nav hevalê wî malbata wî tevgera Kurdî siyasî ji nav hepar kiriye. Bi rastî hevalê Nesretîn ji we hevalê gelekî hêja û xebatkarekî mezin bû hundirê partiya xwe de. Nesretîn Berhêk dihata nasîn bi mêrxasî û gereftarê mafê miletê xwe bû. Xebat û welatparêziya Berhêk نمونەك بوو لەورا گەلک هەڤال و هۆگرên wî jê hez dikirin. Rastî bavê Ela di partiya xwe de weke sumbulekê bû. Hatibû naskirin bi qehremaniyê, hatibû naskirin bi xwediyê gotina rastiyê. Bavê Ela her devereke goçûyê de partî li wê derê xurt kiriya, partî li wê derê mezin kiriya li ser rêbaza berzanî û li ser rêbaza hemû lehingê got ev rêbaz dişopandin. û her wisa endamên yekîtiya xwendevan û ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava hestê xwe li ser qehramaniya bavê Ela anîn ziman. Şehadeta wînakê têkçûneka mezin bû di tevgera Kurdî bi giştî de tenê dimêne bavê Ela fikrek û raman û mêjû wekû xwendevan û ciwanên Dîmokratîk Kurdistan mê vê rêyê bişopînin armancê ku wî dane ber çavê xwe em ê ser bimeş. Ema wekî yekîtiya xwendevan û ciwanan Dîmokratîk Kurdistanê Rojava û diriya hemî beşê xwe re mewkî sozekî daye. Em rêça her kesî berzanî bişopînin. Heger hevalê çi partiyê bê, hevalê çi rêxistinê bê, serbixwe bê, kesekî tenê ser rêbaza berzanî kar bike em wî dibînin wekî numûnekê ji xwe re. Rastî weke em weke yekîtiya xwendevanî ciwanî Dîmokratîk Kurdistanê Rojava li vir amade bûn me ev kar pêk anî ji bo xatirê em kesekî weke Nesretîn Berhêk bavê Ela ev ramanê hêja got em wî wenda nekin em wî bîra xwe bênin ev kesê gelekî hêja. Candar Şernexî bernama Qamişlo.